Çîroka ker û rovî. Kerê rojekê ji xwe re got: Ev halê min ne ti hala. Mirov hem li min siwar dibin, hem barê xwe li min dikin. Divê ez xwe ji vî halî rizgar bikim. Wiha got û çû derekê ji xwe re postekî şêran peyda kir. Dûvra rabû postê xwe xwe kir û xwe bera daristanê da. Di nav daristanê de weke ku bi rastî jî şêr bê dest bi quretiyê kir. Vî awayî çend rojan gelek rawirên nezan û kêm aqil tirsandin. Demekê kevkêfa kerê bû. Êdî her kesî newke ker bi çavê şêrî lê dinêrî. Jê tirsiyan û rêzdarî nîşan didan. Lê vê yekê zêde dom nekir. Dawiya dawî rastî rovî hat. Xwest rovî jî weke rawirên din bitirsîne. Lêbelê rovî keniya û got: Bi postê şêran ker nabin şêr. Heke tu dixwazî min bitirsînî, divê tu xwe ji zirîna xwe ragirî. Tu çawa ziryayî min zanîbû tu kerî. Kerî û ketî postê şêrî. Loma jî temiya min li te. Dema tu dixwazî bê şêr yan jî têkevî kirasê şêran, divê tu weke keran nezirî. Dev ji zirîna xwe berdî. Piştî rovî ev şîrê dil kerê kir, kerê di cih de postê şêrî li xwe kir û berê xwe da mala xwe. Ji wê rojê pêve êdî hew postê şêrî li xwe kir. Çîroka me çû nav diyaran, rehmeldê bavê me hazir û godaran. Çîroka ker û rovî. Ji pirtûka Selîm Temo ya bi navê serê şevê çîrokek. Ji weşanxaneya Darayê. Berevker, Zinarê Xamo, Deng, Hêja Giyan. Ji bo Keskesor TV'yê.